Vedgerine ve serpirsa Türkiye, egerin dubara dest bekirna pevajûya aştiye, ew çareseriyên ku hatine xetmandin îmkan têda bihêne vekirin, ev serokên HDP Midhat Sancar û Perwîn Boldan li zîndana Edirneyê serdana Selahedîn Demirtaş kirin. Gotin yanî ew tiştê ku Erdogan dibêjîtin ji bo ku hêj derfet heye ji bo berdewamiyê bidin pêvajûya çareseriyê. Gotî ev tenê girêdayî helbijartinan e û piropakinden e. Gut jî eger opozîsyon li hev neketin ji bo diyarkirina yek namzetê serokkomariyê, namzetê wan dê amade bibîtin ji bo vî postê hene. Em li ser vê pirsê rawestin, mêvanekê min heye, mesela pirsa Kurd û helwîstên partiyên Kurdî, di nava wan da helwîstên partiyên opozîsyonê. Erê gelo desthilat dê bihête guhartin, pêvajûya çareseriyê dê bihête dest pêkirin, tecrîda li ser ûcelan dê bihête rakirin. Qaşû dibêjin bi çareserkirina pirsa Kurd hemû kêşeyên nava Tirkiye li hundir û derve çareser dibin. Ev heta çi qasî rast e, îmkan têda pêşî helbijartinan ev prosa dest pê bike. Rêyên çareseriyê çi ne? Herwa ew tiştên ku rêgirin li hemberî rêyên çareseriyê çi ne? Ev pirasoya niha jî ya ku Ayhan Bilgen jê behez dike ku parlamenterekî veqetiyayê HDP niha partiyek bi serê xwe da mezrandiye. Ku dibêjîtin prosaya çareseriyê dê li ser du qonaxan dest pê bike. Erê gelo ew du qonax çi ne? Li ser vê pirsê radwestim ji hêjayê Diktor Nureddîn Aydin, cegirê serokê giştiyê Partiya Dengê Tirkiye ji Enqereyê dipirsim. Diktor Nureddîn, gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ji vir û ji wir dengûyên berdewamiya pêvajûya çareseriyê yan jî destpêkirina prosayeke nû ya çareseriyê di rojeva Tirkiyê de ne. Opozîsyon piropakindeya dike, desthilat bêdeng nîne, Kurd jî dibêjin em çareseriyê dixwazin teqes ev care bêdeng nabin. Bi re'ya hewe kîjan projeye yan jî kîjan proseye de divê demê dest pê bike? Rê tê diçe? Belê. Serokê partiya me vê meselê de tehmînekê dibêjit ku ne aslında ve ne ku istihbaratê an malumateke. Ev siyasî okumaya ku zêndete mesela piskirêka Kurdî mecbûr e ku çareseriyek hebîtin. Belê navbenda salekê de jî seçimekê Tirkiyeyê heye her partiyek jî mecbûr e ku re'yet Kurdan bi xirkete lala xwe. Kîşk partî Kurdan razî ketin tahmînen de ew bide Cumhurbaşkanı yani Cumhur Reisi qazanç ketin. Ben serokê partiya me jî bêjît mutlaka berî vê seçimê de carektir servê piskirêkê bête axaftin. Ew axaftinên serokê partiya hewa Diktor Nureddîn ji çi serçawa digirin? Yani bi nekûkê wê ji ku derê ye, ji ku derê ev bi bawer ve vêyekê dibêje ku dê prosayeke nû ya çareseriyê dest pê bike li ser du qonaxan. Kîjan qonaxan yên ku ew jê behez dike? Bi çi awa? Belê nav siyasetê de serokê me jî çend sala nav siyaseta Kurda ya nav siyaseta Tirkiyeyê de ye. Tabii gelek tecrübe tu jî hene. Du qonaxa ew tehmîna ew heye bêjî di qonaxekî ku ser çanda Kurdî, ser aboriyê hene xizmeta çêken qonaxan de jî ku berî nehe mesela gel Partiya Karkerê Kurdistan hene müzakere kirin an hene şûl kirin vê carê tecrübek rastanaken de hem operasyona devam bikin hem jî gel millet muhatabiya milleta xwe bigirin ku bu ser çanda Kurdî ser hene xizmeta bikin milleti pêgirine gel xwe belê gel Partiya Karkerê Kurdistan çi müzakeran nekin tehmîna ew ser hindê ye. Başa. Hûn dibêjin di vê proseyê de wê tecrîda li ser Abdullah Öcalan bihête rakirin, Selahedîn Demirtaş û hevkarên wî ji zîndanê bihêne azad kirin. Prosa wan jî digire? Eva tek hükümet zanîtin yani em çi kes vê meselê de çi neşit bêjîtin. Belki çê bîtin yalnız ihtimal gelek
ضعیفه پروسه سر عبدالله Öcalan آن سر girtiya ihtimal yani beri seçimi tiştek ve sanayi çekirin. Tamam. İhtimal ne? Bejin de evvasa berdevam ken. دو احمد ترک جی گوتو بو باوریا کردان به دسالات نمایه لی اپوزیسیون جی به پلان دار زورداری د دسته که دا به فرق ناکه دوی ناف بری دا کرد مانه به بریار برای هوا کرد ده بر بکیجان آلی بچن دیسا ده دنگ بدن جبو ماینا دسالات یان ده هری داوی اپوزیسیون پلانه که به جبو کو بکاربن به هفکاریا دنگین کردان دسالات بگوهرن Ya rastı opozisyona Türkiye çözüm teklif anlarken bu kurda. Sebebi çi navanda nav 5-6 partiya da partiye ki milliyetçi navdaya yani neşin evi vakitinin berhende çi reykan naveken. Rakibici Kurd kısmeki gel hükümetine, kısmeki gel opozisyonuna, kısmeki belavın ne hemen geliyken berhende yani nahine sak karar ki muhtemelen de kısmı gel opozisyonu devamken kısmı gel hükümeti devamken yani tahminame civasaya. Tamam. Dibêjin pirsa Kurd hemû kêşeyên Tirkiyeyê çareser bike. An ku di serê hemû kêşeyan da kêşeya pirsa Kurd e. Eger kêşeya Kurdan, pirsa Kurdan bihête çareserkirin, hemû kêşeyên Tirkiye li hundir û derve jî de bihêne çareserkirin. Heta çi qasî baweriya partiya hewa bi vê fikr û ramanê heye. Rasta pirsa Kurd aslında yani hemû koşeyê Kurda gelek alakadarın çünkü Türkiye'ci devlet yemezine aglabi Kurduna Türkiye'den yani nah Türkiye'deki Türkiye bir razı ne bitin devlet bir razı ne bitin pirsa zahmet de bite çareser kirin. Hekirlere imkanı içi bite çareser kirin. Rakip de sanayi de hoşta bite çareser kirin. Rasta beli tahminame civaya beli ve demi beli seçimi bir çeki herkese ki tereddüt da ya yani çünkü kısmek milliyetçi ra'yan tırsın ki avan ne kayıpken ben de yani bey seçimi gelek pengavet mazıntı bir am hiviyene ben. Başa. Böyle pengavet küçük ihtimal haya cahit caribinin. Beli. سروک پارتیا و افریقیا دناوا دخویانی خود با کردستان 24 گوتیا رولا سروک مسعود بارزانی دید وکرنا ریا چاره سریا پرسا کرد ده هبیتن لترکیه حتی چه قاسی هون هاندا هایدارن جه چاوانیا رولا سروک بارزانی جبو دست بکرنا پیواجویا کنو ریا کنو یا چاره سریه هیا هوا جهیا بچه آوا؟ بله رولا سروک بارزانی مطلقا رولا که مهمه بوی پسکریکی بوی مسئله çünkü nabenda devlet da naha tek devlet yani bölgesel yönetim Irak'ı rola Seruk Barzani teten askirin ticaret muameleti gel Türkiye gel devleti hane gel devleti diye hane رولاویش دی گله گرین گله که مهم بیتن امش باور دیکن دی رولک نو ده بیتن بری کاد چواچی بیتن دی وقت نشیب دادن. باشه هجای دکتر نوردین Aydın جگیر سروکی گشتی پارتیا دنگ ترکیه ج انقره دیگلمه بکو پارتیاوی پروپاکنده دکه دبیجن و دیدم که نزیک دا یانجی پیشی سچیمه پروژه که نو یا چاره سریه دست پیب که یانجی برداوامی پروژه پیشتر بکو سال 2015 خراب ببو ده هر هبی